Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ji bo ku rojî li ser însanekî ferz bibe, lazim e ku ev her çar şertê ku niha em bêjin geleke di wî însanî de ev şert geleke mewcûd bin. Wexta ku ev şert di wî însanî de yek ji vana jî ku ne mewcûd be, li ser wî însanî girtina rojiya Remezanê ne ferz a. Şertê pêşînkê çi ya? Ya pêşînkê ew e ku însan misluman bê. Wexta ku însan ne misulman bê, rojî li ser wî însanî ne ferz a. Weke însanê xeyrê mislîm yê ku ne misulman. Tabî ew însanê ku xeyrê mislîm roja qiyametê Xweda Ezze we Celle ji bo negirtina wanaya ê wanaya bidê ezabdan. Şirtê diduwa ew e ku însan balix bê. Wexta ku însan hê balix nebûyî, wexta ku zarok wî çaxî rojî li ser wanaya ne ferz a. Lê belê ya qenc ew e ku hê zaroktayiya însana de mihov wanaya bielmênê rojiyê. Zarokê xwe bielmênê, bi wanaya xweş bêxê ji bo ku mezin bûn deqena wî çaxî rojî bi wanaya giran newê. Çimkî Pêxember aleyhîsselat weselam derheqê li mêjê de dibêje, Wexta ku zarokê we heft salî bûn emrê wanaya bi li mêjê bikin. Îro em dimeyzênin wexta ku însan di zaroktayiya xwe de ku xwe neelmandibê li mêjê, li mêj nekiribê, mezin dibin, ew li mêj wanaya re zehmet û zor tê. Yan jî weke qîzikê ma, hê wexta ku qîzik zarokê ma, wexta ku em emrê tesetturê li wanaya nekin, em wanaya neelmêne tesettura îslamiyetê, destmalê bidine serê xwe, xwe xweşik qenc binixumênin, mezin jî dibin, bi wanaya zehmet û zor tê. Ji bo newlo wexteya ku hê zarokê ma piçûçik jî, hê balix nebûyî jî, em wana bielmênin girtina rojiya Remezanê, wî çaxî qenca, deqena ku mezin jî bûn, bi wanaya xweş werê. Tabî wextê ku zarokê me karibin, qeweta wan li ser hebê, em wanaya bielmênin, em wanaya ra emrê wana pêk bînin. Çimkî eger ku negirin mezin jî bin belkî ji wana re nexweş bê. Tabî zarokê me li gorî qeweta wana ya em karin emrê wana ya pêk bînin. Em karin bêjin siba rojî bigira heta saet li dihê rojê yan jî heta nîvro bigira yan jî heta piştî nîvro saet li yekî duwa bigira deqena bielmin. Şertê sisiya ew e ku însan aqilî bê, hişê wî li serê wî nayî bê. Çimkî însanê ku neaqilî bê, hişê wa tune bê, weke însanê dîn rojî li ser wanaya ne ferz a. Şertê çara ew e ku qeweta însan li ser rojiyê hebê. Weke însanê yextiyar û însanê gelekî nexweş ku nikaribin rojî bigirin, wî çaxî ewna ne lazim e ku rojî bigirin, şûna rojê geleke çi bikin, kefareta xwe bidin, geleke fîdyeyê bidin. Înşellah behsa vana jî di qoniyê me yê ku werin de Înşellah em ê behsa vana bikin, fîdye geleke çi bidin, geleke çiqasî bidin, wî çaxî em ê behsa vana bikin. Wa axir dawana enîlhamdulîllahî rabbil alemîn.